Hevala me ya şîrîn, zîrek, peyamnêra Rûdawê Ala Şalî nexweş e û li Almanya li nexweşxaneya Bochumê tê dermankirin. Tenduristiyeke baş ji Ala re dixwazim, ne tenê ez, hemû hevalên min, hemû Kurd. Li ser tenduristiya wê Tora Medyayî ya Rûdawê daxuyaniyek belav kir û ragihand ku Ala Şalî roja 15 vê meha Mijdarê 2023 hatiye emeliyatkirin û dermankirin, dermankirina wê jî berdewam dike û di daxuyaniyê de hatiye ku Ala Şalî karê rojnamegeriyê tim ji dil dike û xwediya helwesteke gelekî mezin e. Tora Medyayî ya Rûdawê eşkere kir ku Ala dengê gelê Kurd digihîne serokên gelek dewletên mezin ên cîhanê, ji ber wê yekê jî hemû Kurd ji wê hez dikin. Di dawiya daxuyaniya Rûdawê de hatiye ku Ala Şalî xwediya îradeyeke mezin e û wê ji nexweşiyê rizgar bibe û careke din wê vegere nava malbata xwe û xebatên xwe yên Rûdawê.